Dema we xweş bê temaşevanên hêja, ji bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû re em îro dîsa pêşberî we ne. Di vê xeleka xwe de em ê li gundê Xenamiyê yê girêdayî bajarê Dirbêsiyê bigerin. Pirs û xelatên xwe wekî her car bi gundiyên vî gundî re parve bikin. Lê belê em pirtûka xwe nas bikin da ku em jara xwe nas bikin û gera xwe jî dest pê bikin. Dîroka Kurdan li Sûriyeyê pêwîstiya wê bi gelek ked û şopandinê heye. Çiku hem jêder û çavkaniyên di vê babetê de kêm in û hem jî lêkolîn li serê nehatine çêkirin. Li gorî vê jî her lêkolîneke ku di vê mijarê de çêbibê dê mîna jêderekê werê pejirandin. Lewre di amadekirina berhemeke wisa de û ji bo peydakirina agahiyên tekûz û durist gelek zehmetiyên wê hene. Pirtûka bi navê Kurd li Sûriyeyê ya ku ji aliyê nivîskar û lêkoler Faris Osman ve bi zimanê erebî hatiye nivîsandin, li ser vê bingehê hatiye amadekirin. Berga yekem a pirtûkê di nava xwe de pêvajoya hebûna Kurdan a di navbera salên 1920, 1946 an de dihewîne. Amadekirina wê li ser pênc beşan pêk hatiye. Di beşa destpêkê de behsa hebûna dîrokî ya Kurdan li Sûriyeyê ku vedigerê hezarên salan dike. Beşa duyem beşa bingehîn a pirtûkê ye ku tê de behsa rastiya Kurdan di dema serweriya Fransizî de dike ku çawa li kêleka pêkhateyên din ên herêmê mil bi mil li dijî serweriya Fransizî şer kirine. Her wiha di beşa sêyem de jiyana civakî ya Kurdan li Sûriyeyê tînê zimên. Di beşa çarem de balê davêjê ser rojnamegeriya Kurdî û bi taybetî kovarên Hawar û Ronahî. Di beşa dawî de jî behsa hin kesayetên Kurd ên ku di dîroka Sûriyeyê de xwedî rolên girîng in dike. Berga yekem a vê pirtûkê di gulana 2019 de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Belê bînerên hêja. Ji xwe mijara xeleka me ya vê hefteyê girêdayî dewlemendiya xaka Kurdistanê di aliyê çavkaniyên avê de ye. Wê pirsa me jî bi vî rengî bê. Ji van her çar çeman, Çemê Aras, Çemê Dicle, Çemê Ferat û Çemê Asî kîjan ji wan di xaka Kurdistanê re derbas nabê? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava gundê Xenamiyê bibin, bi gundiyan re pirs û xelatên xwe parve bikin. De kam bi hev re berê xwe bidin nava gundê Xenamiyê. Merheba. Ahla û sehlen ser çavê min hûn Çawa yî? hatine. Sax bi elhamdulillah. Ka em te nas bikin. Ez Şêx Musê Hec Hemîd ji Xenamiyê serokê komînê. Te ev serokê komîna gundî? Gundê Xenamiyê. Erê rewşa gund çawa ye? Rewşa gund gelkî baş e. Bi Xwedê elhamdulillah em gelkî baş in û em tiştêk bi destê me tê em ji wan re hacatê wan tiştê wan gişî em minînin û gaz bê, mazot bê, nan bê, firine li gundê me yî û elhamdulillah tiştê me giş mitwefir in. Bi giştî rewşa gundiya wan hemû baş e? Rewşa gundiya gişa hemû baş e. Bi Xwedê îsal mûsim nehatî tu bêjî nebêjî yanî rewşa gundiya ne wek rewşa salê çûniyê bes rewşa gundiya elhamdulillah baş e. Ê heywana xwedî dikin ê baş elhamdulillah gelekî baş e. Baş em pirsekê bikin beriya ku mijara xwe sereke bêjin. Navê gundê Xenamiyê ji ku hatiye? Navê gundê Xenamiyê bi Xwedê hema ji roja me bîr biriyê û heya roja îro û me ji kal û pîrê xwe jî sual kiriyê dibê navê wê Xenamiyê yê. Ka ji Xenama hatiyê, ka çilo yê, berê Xenamînê, berê çawanê hema me ji bav û kalê xwe jî sual kiriyê dibê navê wê Xenamiyê yê. Yanî yanî bavê me emrê wî 84 pênc sal bû wefat kiriyê me jê sual kir me goya bo ev navê Xenama ji ku hatiyê Xenamiyê goya bo wela hema ji dergeha me me bîr biriyê navê wê Xenamiyê yê. Ê temam ka em ê ve em ê werim jara xwe nî sereke. De ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê bersiva rast dizanîm xelatekê didin we. Em ê jî pirsa xwe ji te re bêjin ka hela tê bersiva rast bide yan na. Dibe? Tu jar hazir î? Bêj. Tiştê ez zanibim ez ê bêjim. Ez nizanibim tişkî nedim. Tamam çê dibe. Em ê navê çar çema ji te re bêjin kîjan ji va çema di Kurdistanê re derbas nabe. Tamam. Yek ji çemê Aras, di du çemê Dicle, sisê çemê Firat, çar çemê Asî. Kîjan ji vana ye? Kîjan ji va çema di Kurdistanê re derbas nabe, di xaka Kurdistanê re derbas nabe. Çemê çi, çemê çi? Em ê ji ser dîsa ava vegerin. Çemê Aras, çemê Dicle, çemê Firat, çemê Asî. Walla ez bim qey çemê Asî, ê Asî, ê ewil te ji mir got ew ya di Kurdistanê re derbas nabe. Kîjan ji wan a? Ê Asî. Çar dan te. Çar. Bîra min de reş. Ez ê dîsa ji te re vegerênim. Çemê Aras, çemê Dicle, Çemê Firat û Çemê Asî. Çemê Walla dibêm qey Çemê Furat e. Çemê Firat Kurdistanê derbas nabe? Dûrî Kurdistanê. Kurdistana Rojava derbas dibe. Em behsa xaka Kurdistanê bi giştî dikin. Bi giştî. Rojava derbas dibe. Ê kîjan ji vana di xaka Kurdistanê derbas nabe? Ji her çarê ku me gotî çemek ji wana heye di xaka Kurdistanê yekcarî te derbas nabe. Nabe. Ê Araz. Te dibê Araz. Ez dibêm Araz. Eh. Tu ji bersiva xwe bawer î bikî şaş bî. Ez bawer im ne bawer im ez dibêm ew e. Tu bersiva xwe dibê ew e. Ez dibêm nema vedigerim. Tu nema jê vedigerî. Na. Hûn xelkê Dirbêsiyê hemû wilo ne. Bi Xwedê heke em ne wilo ne jî belkî ez wilo bim. Belkî xelkê hemê Dirbêsiyê ji min jêhatîtir bin. Giş pêşketîn û jêhatîtir in û xwendevan in û giş museqef in. Yanî bersiva te tu dibê Aras. Tu naguherî. Belkî şaş bî. Şaş bî jî ez naguherim. Ê tamam em ê ji ser wê bimînin. Me got rast em ê xelatê di şaş bê em ê bersiva rast te re bêjin. Tamam destê we sax bê. Sax bê. Hot be ji te re. Çaxê te bixêr. Merheba ji te re. Çawa yî tu baş? Baş elhamdulillah. Çawa rehetî? Wallah em baş in sabê. Kam te nas bikin? Navê me Hêvîn e. Hûn ji xelkê gundê Xenamiyê ne? Em ji gundê Xenamiyê ne. Hûn berê xelkê gund in? Bi Xwedê ez bi xwe ne ji gund im. Ez ji bajarê Serêkaniyê me. Û ez li vê dera zewicî me. Ew çend salê te tu li vir î? Xwedê va bû 20 sal, 20 û salek ew e. Ê mana xwe tu bû ji xelkê gund. Erê ez bûm ji gund. Ev çi dikê tu li vê dirê me hati kar dike? Vê darê hema wa pincar çêbûbû min got zê paqij kim. Ê baş dizê te sabê qewet bê ji te re. Em jî hatin gund me got em ê riya xwe biwexin. Erê bi şev wê gund çawa ye? Bi Xwedê baş elhemdullah îdareyê baş xweş derbas dibe. Ev gund xweş e yan Serêkaniyê? Na Serêkaniyê xweştir e. Erê cihê ku mirov lê çêbûyî xweştir e. Erê ev cihê bav û kalê me ye wey. Erê wele xweştir bû. Lê ev gundê we jî xweş e. Îja ana gundê me cihê tu lê rûnê jî tu her ku wê dera bi te xweş e. E. Na elhemdullah baş e gundê me xweş e meşakil tişek tê tune ne. Mesela ehlê tê de meselen giş baş in mihteremin e. Orta me xweş e. Erê wele. Ê baş e em jî îro mêvanê gundê we ne. Ji xwe em tu te ji televîzyona Stêrk TV ne. Ji bernameya pirsa me xelata we. Em tên pirsekê dikin. Ê got zanêm xelatê didin we. Ema rast em hatin me riya xwe bi te xist. Tu hazirên pirsê ji te bikin? Ehla û sehla ez hazir im. Temam em ê pirsa xwe ji te re bêjin û tu jî bersiva xwe ji me re bêje. Bersiva rast e got em ê xelatekê bidin te. Temam? Temam. Tamam. Ê tamam. Pirsa me ji xwe ev e. Ez ê ça navê çar çema bidim te. Kîjan çemek ji wana di Kurdistanê re derbas nabe. Tê navî ji me re bêje. Ez nava ez nava ji te re bêjim pêşî. Te Aras, Dicle, Firat û Asî. Kîjan ji va çema di xaka Kurdistanê re derbas nabe? Asî. Asî derbas nabe. Tu dibê ew derbas nabê? Çemê Asî derbas nabe. Yanî tu li cem xwe dibêjî yan agahiyê te ser hene? Agahiya min jê heye. Derbas nabe. Û ev her sêkê dî di Kurdistanê de derbas dibin? Derbas dibin. Û ku bersiva te şaş bê? Ê wala tiştê li cem me ev e. Yanî tişta cem te ew e xelat? Ew ev e wala. Yanî bersiva te tu dibê Asî di Kurdistanê de derbas nabe? Derbas nabe. Ku rast bê em ê xelatê bidin te. Şaş bê ji xwe em ê bersiva rast te re bidin. Eywa temam ew jî çêdibe. Çêdibe? Çêdibe. Em firsetekê bidin te tê biguherî yan tê serê bînî? Ê hûn zanin. Hûn û wexta xwe mecal bi we re heye? Na tu cem xwe dibêjin. Te neim çemê Asiyê. Erê ême em vê firsetê didin te yan te diguherî yan tê seriya xwe bimînî? Na seriya xwe im. Peyva min peyvek. Xelas ew yani. Ê temam em ê ji ser wê bimînin. Ê temam. Temam baş e. Balê. Çaxê te bixêr. Wê cem te. Hot be ji te re. Merheba ji te re. Tu çawa yî? Merheba ji te re. Merheba ji te re. Ser çavê mal û salen. Xêr. Çawa yî tu baş î? Baş im sax bi elhemdulillah. Tu ji te re. Kam te nas bike? Navê min Ehmed Mihemed Heyriz. Ez ji gundê Xenamiyê me. Erê. Qewet be ji te re tu di hewşa xwe de kar dikî? Erê walla di nav dara de ber dar mara çê dikin wan av didin nav dara dişixulin. Çawa ye karê ber dara wana xweş e û lo şînkayî wa? Bi Xwedê karê ber dara xweş e hebek te'b jêr lazim e bes xweş e. Yanî nav şînkayî dar xweş in fêkî baş in. Erê helbet karê te'b be bes encamê wê jî xweş e. Em jî berhemê wan dixwin em xwe pêr bite'eb in çi tişt tu pêr bite'eb î tê berhemê wê jî hilîne rast e. Va hewşa te gelek dar tê de hene çi bi çi dar tê birine hene? Bi Xwedê li cem min darê mişmişa hene, darê încasa hene încasê sor. Li vê de darek a şemşilo min çandiye ve dara sêva hene, ê xoxa hene, dar hene li cem min baş in. Ê tirî hene. Ev darê li cem me çêdibin li vê mentîqa me ev in yanî bi şikilekî tamam. Berhemê wa çilo ne? Gelekî din kêm in yan tiştên hene te dît herêmna de te çê nabin. Evê gote gotî hemû li cem te çêdibin? Erê bi xwedê vana li cem min min hewşê çandînî tûj xwe ew digire hewl tûl her derê çêdibe. Lê hema evanê ana min gotin mişmiş bi rastî li cem min gelekî nacihin çêdibin. Gelek gurde incasê sor gelek çêdibin. Tirî ji xwe gelekî çêdibe. Evan darana yanî nacihin li cem me gelekî ber digire. Hinar çêdibin. Hinar jî li cem me hene. Hejîr hene. Hejîr jî li vê herêma me li mentîqa me gelekî çêdibin. Şansê me ye ne ne çaxa wa ye çaxa ava me nê têr xwar ba. Erê rast ana ne wext e piştî mehek din meh û nîvek din wan derdikevin. Ê tişt nebe dikarim meh û nîvek din me yê dijî be bên cem te. Sale wê çaxê mişmiş wê derkevin piştî mehek din wan mişmiş çêdibin. Em ê bên em ê bên xelata xwe cem te bibin. Ser çavê min ale û salen kengî min tên mala we yî ser çav. Wey te her hebê. Em ji xwe ji televîzyona Stêrk TV ne bernameya pirsa me xelata we em hatin cem te dermasî malê bûn. Temam em ê pirsek ji te bikin. Û tu biva rast bidî me em ê xelatekê bidin te. Tu jê hazir î? Ê ehle û sahlen ez hazir im. Tamam. Tamam em ê pirsa xwe ji te re bêjin tu jî bersiva xwe ji me re bêjî. Ez ê navê çar çema bidin te. Çemek ji wana di Kurdistanê re derbas nabê. Tê bêjê kîjan ji wan çema ye. Ez nava ji te re bêjim. Çemê Aras, Çemê Dicle, Çemê Firat, Çemê Asî. Kîjan ji wana di Kurdistanê re derbas nabê? Belê, li gorî zanebûna min, li gorî ez zanim, yanî çemê Dicle di axa Kurdistanê derbas ser xaka wê, ê Ferat ser xaka Kurdistanê, ê Aras jî ew jî ji bakur derbasî başûr dibin. Hema ê Asî ew ji li Sûrî derbas dibe li mentiqa Hemayê yî. Li wê derê yî li û me deftera xwendî in û çemê Asî li wê mentiqê yî. Yanî agahiya te ser wê hene? Erê belê e, nas dikim e. Li mentiqa Hema çemê Asî heye. Newaîr jî li ser çêkiribûn eyamê dewletê nizamî. Li gorî wê tu dibê bersiva te Çemê Asî. Ê got Kurdistanê derbas nabî Çemê Asî. Ema ev çemê din hersiyê din e nav xaka Kurdistanê derbas dibin. E. Ji bersiva xwe bawer î? Şûr û ber rojava. E. Ez bawer im e. Me got heke rast be em ê xelatekê bidin te, şaş be ji xwe em ê xelatekê ji te bistînin. Hewşa te bi xêr û bêr e em ê tişkî bibin. Ser çava ale û sal in. Temam baş. Em firsetekê bidin te tê biguherî yan tê serê bimînî? Na na ez pirsa xwe bersîva xwe naguherim ez jê miteekid im. Yanî tu jê bawer î xelas? Ez jê bawer im e. Tê temam em ê jî li ser vê bersivê bimînin. Temam. Merheba. Ehlen ser çava welênc. Çawa tu baş î? Sax bê ser çava spas. Ey spas xweş. Kam te nas bikim pêşî? Smaîl Ehmed Hesen ji gundê Xenamiyê. Hûn ji xelkê gundê berê ne? Erê. Erê. Berê te li ku derê lo me te sekinan? Bi Xwedê ez derim bajêr. Ê baş e. Te rewşa wê gund çawa ye? Bi Xwedê rewşa gund normal e. Îdare ye yanî. Tava hemê pêşgirîkê ku hene jî bes îdare ye. Li gorî li gorî zerfetê îmkaniyetê îdare ye. Erê. Rewşa we korona vê demê çawa ye? Parastinê wê jê çawa ne? Bi Xwedê parastin ji xwe komkirin çênabin. Di heme aliya de him aliyê şahiyê de be ew ezabin çê nabin jî tenê serhildanê besît in. Serhildanê besît ku hebin ji derve wê de parastinekî wilo heta distan jî rawestiyan di hundirê gund de parastinekî wilo tê kirin heya astekî. Ê baş e em jî hêvî dikin Xwedê we biparêzê. Ka em ê tê pirsekê bikin ji xwe me hûn sekna em zêde we we naseknînin em we mijûl nakin. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yekê pirsiva rast zanê em xelatekê didin we. Tu jê re hazir î? Kerem kin. Em ê pirsa me bi vî rengî ye. Te em ê navê çar çema bidin kîjan ji wana di Kurdistanê re di xaka Kurdistanê re derbas nabê. Ez ê navê her çara ji te re bêjim. Ê yekê Aras, di do Dîcle, sê Firat, çar Asî. Kîjan ji vana di xaka Kurdistanê re derbas nabê? Ez ser we vegerînim? Kala ji min vegerînim. Ez ji ser vegerînim. Aras, Dicle, Firat û Asî. Asî. Ew di xaka Kurdistanê derbas nabe. Ez dibêm têr derbas nabe. Tê dibêje yan tu jê bawer î? Ez heya astekê bawer me dibêm têr derbas nabe. Yanî heyanî astekê li gorî wê yanî dibê mumkin e tu biguherî? Ez li gorî me dibêm ev çemîn Asî di Kurdistanê re derbas nabe. Yanî tê ser wê bimînî? Ez ser wê dimînim. Îhtîmalî heye tu biguherî yan na? Na. Na. Em wilo firsatekê bidin te. Li ser wê bimînê. Li ser wê dimînim. Li ser wê. Go rast be em ê xelatekê bidin te. Şaş be ji xwe em ê bersiva rast te bêjin. Temam. Erê vekin bela xwe li te xin xelatekê em ji te bistînin. Dibe ser çava. Yanî xelas em ser wê bimînin. Em ser wê dimînin. Tamam em ê jî ser wê bimînin. Tamam. Çaxê bixêr. Merhaba ji te re. Merhaba ji te re. Kam te bibînin. Merhaba. Ehlê serçavaya hela. Çawa tu baş î? Kam? Sax be Rabbî, sax be elhamdulillah. Kam te nas bike? Necma Xelîl rêveberiya belda Xenamiyê. Rêvebera meclisê? Eh. Rewşa meclisê we çawa? Hinkî behsa rewşa meclisê bike. Meclis ew civakî yê kar û barê wî. Neh komîtê wê ne. Her komîtak ji xwe ew du kes in, hinek jê hey sê kes in. Û serok û hevserok e. Û çawa ye rêxistina nava gund wana çawa ye? Rêxistinê em derin nav gunda. Rêxistinê em hene ê ku em bi wan rûdinên, em bi wan birêxistin dikin. Em ziyaretî nexweşa dikin, ziyaretî malbatê şehîda dikin, penabera dikin. Bi vî awayî em derbasî gunda dibin. Ev meclis ya gundê Xenamiyê tenê yan ya gundê derdorê ye? Derdorî wê jî hene ew 26 komîn pêv girêdayî. 26 komîn vê meclisê ve girêdayî. Pêv girêdayî ji xwe çi çalakiyê me çêdibin, çi hatibin ev komîn jî alîkar in bi me re. Em wilo derbas dikin. Ziyaretê me ê gunda jî bi taybet yanî hinek hene dûrî meselen dûrî meclisê ne. Em derin em derbasî wir jî dibin. Nexweşek hebe em derbasî wir jî dibin. Em û hevalê me kîjanê ê ku karibe bi me re derbas bin derbas dibin. Yanî ti su'ubet li cem me tune ye. Ê de baş e bijî ji we re serkeftinê ji we re dixwazin. Ka em îro hatin ji xwe mêvanê gundê wê Xenamiyê ne. Em ji televîzyona Stêrk TV ne bernameya pirsa me xelata we. Sabê em pirsekê dikin ê ku bersiva ra zanî bi xelatê gidan em ê pirsa xwe ji te re bêjin tu jî bersiva xwe ji me re bêjin. Li gorî em ê ji te re bêjin ya rast e yan na. Temam ji hezirî. Temam. Em ê navê çar çema bidin te, çemek ji vana di xaka Kurdistanê re derbas nabe. Ez ê ji te re bêjim. Yek jê çemê Aras, dido çemê Dicle, sisê çemê Firat, çar çemê Asî. Kîjan ji va di xaka Kurdistanê re derbas nabe? Ê ku derbas nabin çemê Asî. Tê derbas nabe? Na. Tu jê bawer î? E. Belkî bersiva te şaş be. Ez dibêm qeyne şaş. Tu dibê qeyne şaş. Ez dibêm miyê bil miyê serê sedî sed e. Serê sedî sed ew e. Ser min xwendî ser. E. Yanî xelas bersiva te ew e naguhere. Ew e. Min ser xwendî wilo ye. Gorî te xwendî ne ew e. E. Di Nehr el Asî, Çemê Asî di Kurdistanê re derbas nabe. Ê tamam em bimînin ser wê. Firsata dawî. Ê tamam em ê jî bimînin ser wê. Merheba. Ser çava, ehlen û sehlen. Çawa yî tu baş î? Kêfxweş in bi hatina we, sax bin elhemdulillah. Em jî kêfxweş in bi hatina me yî vî gundî. Kam pêşî te nas bikin? Ez Eliyê Hec Mehmûd im, endamê Meclisa Xennamî. Ê ka rewşa rewşa gund çi hinkî behsa gund ke. Gund ya me pirsek kir yanî beriya em werin me got navê Xennamiyê ji ku hatiye nizam zêde bersiv nedan me. Walla ez ne ji Xennamiyê me yanî heyek ez bersîvê bi te dim ez ne ji Xennamiyê me. Ez jî nizanim ka Xennamî ji kî de hatî. Xennamî gundekî gelekî kevn e. Ava bûyî. Gund ana mezin e, gelekî mezin e û bi rastî jî gund em va çar salê me em lê ne. Yanî em gelekî mirtah in, gundekî baş e, xweş e. Û gund merûf e mala Ferhan ewan ava kirî û van gundiya gişa xwe lê girtî û camê re yanî bi rastî jî Wê çaxê werê bû yanî eşîrtî bû alemê xwe li wan digirt ana gund gelekî xweş û em va em li gund in çar salê me em gelekî mirtah in yanî. Tu ji kîjan gundî te goz nejixwe namiyê me? Ez ji Tilkember im. Tilkember 5 kîlometr dûrî vê de ye. Taban eşîr evana eşîrek in ême em eşîrek din ên em kîkan tên hesêb. Em gişk eşarê me gişk kîkan mintiqe tê hesêb. Ê baş e. Û te hatî vê derê te endamê meclisê ji ber wê tê vê derê? Ez endamê meclisê me dewamê me li vê de em ji ber vî awî tên vê de. Ê temam baş e. Baş bû em jî hatin vî gundê me me hûn dîtin. Em ê mijara xwe sereke ji we re bêjin. Niha ji xwe em ji televîzyona Stêrk TV ne bernameya pirsa me xelata we. Em pirsekê dikinê bersiva rast zanê em xelatekê didin we. Em ê pirsa xwe ji te re bêjin û tê jî bersiva xwe ji me re bêje. Dibê tu jê re hazir î? Bêj ez zanibin em ê bêjin zanibin ji xwe pêşka. Ê tamam. Niha pirsa me ev e. Te em ê navê çar çema bidin. Çar çem. Yek ji van çema di xaka Kurdistanê re derbas nabe. Ez ê navê wan ji te re bêjim. Yek jê Aras, dido Dicle, sê Firat, çar Asî. Kîjan ji va ye? Asî di Kurdistanê re derbas nabe. Asî navî ke Asî lan ew berî wî li çiyayê. Ji ber vê bil'eks dimeşin navî kirin Asî. Ew di Sûrî re yî. Û di Libnanê ji Libnanê tê û Sûriyê derbas bi dir Tirkiyê navî kirin az. Di xaka Kurdistanê derbas nabe? Na, na di xaka Kurdistanê derbas nabe. Ya nizam ge li çayê ew mentiqa Ladiqiyê hek dûr walla ez bi debit nizam hek dûr derbas bi nabe nizam bes ew di ji Libnanê tê Hema û tê Humus û derdikeve dir. Yanî tu dibê ev her sêkê dît Kurdistanê derbas bin Aras, Dicle û Firat. Ê walla Dicle û Firat Kurdistanê derbas dibe. Bes aras me'lumatê min li ser tune ye. Erê niha me got yek ji vana di xaka Kurdistanê derbas nabe. Li gorî yê bersiva te tu dibê kîjan? Ê ez ter bêm Asî di Kurdistanê derbas nabe. Yanî bersiva te ew e. Erê. Erê. Got rast bê ji xwe me xelatekî bidin te şaş bê ji xwe me bersiva raşt derbêje. Belê camêr e. Camêriya xwe dibêje. Yanî xelas bersiva te yê dawî ev e. Wallah aras me'lumatê min li ser tune ne yanî ez di Kurdistanê nizam hesa me'lumatê me em dibên asî ja ku aras me'lumatê min li ser tune ne. Yanî xelas demekî bersiva te asî ye yanî. Yanî li gor zanebûna me em dibên belkî asî ye. Temam em ê jî ser wê bimînin. Me got rast be em ê xelatê bidin te şaş be ji xwe em ê bersiva ji te re bêjin temam. Belê saeta. Temam em ê jî bimînin ser wê. Temam ji xwe bersiva te rast e. Asî di Kurdistanê de derbas nabe. Ji bo jî xelata me ev pirtûka me bidin te diyarî. Tişkî dibêje dawî de. Na saxiya we û ser sera û ser çava hatine û saeta we xweş be. Wey tu sax bî tu her hebî xelata me jî li te pîroz be. Em xatirê xwe ji we dixwazin. Bi xatirê we. Ser ser bi xatirê we. Ji xwe em ser wê bersivê man, bersiva te jî Çemê Asî bû. Çemê Asî rast e di Kurdistanê re derbas nabe. Xelata me jî ev pirtûk em ê bidin te û em te pîroz dikin. Tiştekî dibêjê dawî te? Spasiya we dikim, saeta we xweş be. Bi xêrhatina we dikim, spasiya we dikim. Ser çavan hatine Stêrk TV. Ser çavan. Em jî spasiya te dikin û û te pêşwaziya ku te ji me re kirî em spas dikin û em te pîroz dikin vê xelatê. Destê te sax be. Ser çavan. Bersiva te rast e. Çemê Asî di Kurdistanê re derbas nabe, di xaka Kurdistanê re derbas nabe, ji alî Sûriyê ve te derbas dibe. Ji bo jî xelata me ev e, me soz te re da. Ev pirtûka em din te li te pîroz be. Çikî dibêje dawî de? Spas, ez ji bo we spas dikim, ji bo bernamecê we serkeftinê dixwazim. Bersiva te ji xwe rast e. Çemê Asî di xaka Kurdistanê re derbas nabe. Li gorî wê jî xelata me ev pirtûka em didin te li te pîroz be. Çikî dibêje dawî de? Sax be Rebbî, em dixwazin her tim û hûn derbasî cem me bibin. Ji xwe meclis vekirî rêxistinî yî, karekî rêxistinî yî em spasiya we dikin ser sera ser çava. Em jî spasiya we dikin. Em spasiya hediya we jî dikin. Wey te her hebe em jî spasiya we dikin ku pêşwaziya me kir û em ê derbasî cem we meclisê bin niha. Tamam. Bersiva te rast e, Asî di Kurdistanê re derbas nabe. A rast Dicle û Firat her sê di Kurdistanê re derbas bibin. Ji bo wê xelata me jî ev e ji ber bersiva te rast bû. Ev pirtûk em din te diyarî. Pîroz be li te. Çikî dibêje dawî de? Wela em spasiya we dikin û em kêfxweş în yanî hûn her fetrekê bên jî vê mentiqa me yanî hûn jî û xeyrî wê jî valê me bên em kêfxweş în yanî bi vê yanî milet ji bera me vînê û çi me yanî em me'lûmatê we rê kêfa me tê em kêfxweş in bi hatina we. Em jî kêfxweş me hatin gundê we, em li xatirê xwe ji we dixwazin, bi xatirê we mînin di xêr û xweşiyê de. Ser çavê we. Di xaka Kurdistanê de sê çemên mezin derbas dibin. Çemê Aras, Dicle û Firatê ye. Li kêleka van çeman bi dehan çemên din hene ku di xaka Kurdistanê de diherikin. Her wiha bi kanî, rûbar û golên xwe gelekî dewlemend e. Bi gelemperî em dikarin bibêjin ku xaka Kurdistanê bi çavkaniyên xwe yên avê gelekî dewlemend e. Lê belê ev dewlemendî. Mîna hemû dewlemendiyên ser erd û bin erdiyên xaka Kurdistanê ji aliyê dagirkerên xaka Kurdistanê ve tên talankirin û dizîn. Nimûneya wê ya herî berçav û dawî jî qutkirina dewleta Tirk a dagirker ji ava çemê Firatê li ser xelkên herêmê Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ye ku di encama wê de tevahiya xelkên herêmê ji ava çemê Firatê mehrûm bûye. Di vê babetê de me mijara xeleka xwe çavkaniyên avê yên di xaka Kurdistanê de hilbijart. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.